Pêşî fotoğrafekî me heye, em lê mêzekin paş em li birin. Fotoğraf ev e. Di fotoğraf de zarokek heye. Ev zarok kî ye? Min merak nekiriye, hinên din merak kiriye. Kî du heb Fransızan, zabû Bremen û Forin Vesaoy. Van her du kesan ev fotoğraf û zarokê di vî fotoğrafî de merak kirine, ketine du çîroka wê. Wan gelekî fotoğraf peyda kirine, ew fotoğraf aideyên malbatekî bûne û di nav wan fotoğrafan de ew fotoğrafê ku anha me nîşan da dîtine û merak kirine. Ev zarok kî ye? Ev zarok çawa mezin bûye? Ev zarok çawa miriye yan jî nemiriye yan jî li ku ye? û lêkolîn kirine. Xwe giyandin hin agahiyan, xwe giyandine wê malbatê û ev kirine belgefîlm. Belgefîlm bi navê Zarokê di fotoğraf de di Festîvala Fîlman a Stenbolê hat nîşandayîn. Belgefîlmekî serketî ye. Gelekî ket dane û xweş kişanine jî. Piştî ku hinekî agahî berhev kirine, ew agahî kirine metin û hinekî lîstikvan yan jî malbat dîtine, bi wan dane gotin belgefîlmekî wisa çêkiriye. Lê dema ewên ku ji wan re qal dikin ku ev fotoğraf û malbata wî kî ye wan dibînin, di wê demê de tiştên balkêşî derdikevin. Mesela jineke çivîkan li dibîne li ezmanan. Dibêje binêr çivîk nizam çi bûne. Bi vî awayî hem çîroka vî zarokî, vî fotoğrafî wan fotoğrafan wê malbatê, hem jî ew kêliya ku kişandine bi hev re jiyane. Bi vî awayî belgefîlmekî xweşik çêkirine. Di festîval de hat nîşandayîn bi navê Zarokê di fotoğrafê de. Em Kurd fotoğrafekî wisa bibînin wê qet bala min nekişîne ji ber ku dinya xwe de gelekî pirsgirêkên me hene. Lê dema hûn Fransız bin û pirsgirêkê we tune bin, hûn dikarin belgefîlmekî ji fotoğrafekî derxin. Ême gelek fotoğraf hene, lê ji bûyerên bi xwe derketine. Ew fotoğraf helbet însanên wekî me wê bikin belgefîlm, wê bikin fîlm, wê ew jî di nav demê de bêne nîşandayîn. Lê anha heta ew çêbe fîlmên berdestê me, belgefîlmên berdestê me em temaşe bikin wê baş be, ev jî yek ji wan.